Namzetên Hevbajarvaniyên Partiya Demokratîkan Gelan Dem Partî li ber tirba Ahmedê Xanê li bajarokê Bazı da Agiriyê sozdan ku dema ew hatin hilbijartin ew de zimanê Kurdî di xebatên bajarvaniyê de pêş bixin. Em îro li ber tirbeya Ahmedê Xanî em soz didin giyanê wî, em soz didin memo, em soz didin zînê, em soz didin bisk û keziyên dayık û dapîrên Kurdan. Em ê neyêlin zimanê Kurdî li bin lingê dagirkeran binale. Li ser navê hevşaradaran namzeta hevşaradariya Wanê Nestihan Şedal stratejî û polîtika zimanê Kurdî û çanda kurdewara şaredariyan xwand û got ku rêveberiyên xwecihî bo parastina zimanê Kurdî qade girîng e û ew dê van derfetan bikar bînin. Çava ku Nemir Ahmedê Xanê dibêje wî zemanî herkes mîmarê dîwarê xwe ye. Em jî dê bibin mîmarên zimanê Kurdî û çanda kurdewar. Li gorî wê berî her tiştî em ê di mijara zimanê Kurdî û çanda kurdewar de stratejî, polîtika, bername, plansazî û karnameyên xwe yên ji bo her qadê amade û diyar bikin. Şedalê got ku ew dê bin sîwana bajarvaniyan da rêveberiyên ziman û çand, karmend û bütçeya veqetînin û dijî polîtikayên pişaftina zimanê Kurdî bisekinin. Ji bo meşandina hemû kar û xebatên Kurdî bi Kurdî û kurdewarî em ê di hemû şaredariyên me de müdüriyetên parastin û pêşvebirina ziman û çandê ava bikin. Piştî Şedalê heman dekorasyon bi zimanê Kirmançkî ji aliyê namzeta hevşaradariya Sûrê Gulan Önkolê ve hat xwandin. Namzeta hevşaradariya Qazmanê Güner Hatay got ku ew dê soza xwe bînin cih. Me soz da em ê zimanê xwe bi di nava her qadê da bi zarokê xwe hetanî kal û pîrê xwe em ê nehêlin tujara zimanê Kurdî nemire herbijî zimanê Kurdî û herbijî. Hin hilbijarên ku beşdarê xwepêşandanê bûne keyfxweşiya xwe anîn ziman û wiha gotin. Yani hêviya me ew e zeqs û reqên li pêşberî zimanê Kurdî tune bibin. O Partiya Demê jî divê warê da gelekî bi biryar e wê van astengiyan jî ji holê rake. Bijêrê me jî divê ewlê giringî bidin vê yekî divê bi zimanê xwe baxin bi zimanê xwe ek bikin ji ber ku zimanê Kurdî vîna gelê Kurd e. Dem Partî yek ji Partiya Herî Xurtiya Roşilatê Tirkiyeyê û çavlereyê ku di hilbijartinên Sû êkê Adarê da hejmarek zêde bajarvaniyan dest bixe. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Agirî.